Nivîsgeha Derabîn Bakur Rojhilatê Sûriyê şeşê meha hefta sala 2025 fatorê Mûsim me dest pê kir. Taban fator hat belakirin ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê çi milê Cezîrê bi çi milê Feratê bi li hemû nivîsgeh me nê diravî. Li milê Feratê bi me Kobanê wezeand, me Reqa wezeand, Dêra Zorê û Tebqa û milê Cezîrê Qamişlo û Dêrîk û Hesekê. Niha serfkirina fatoreyan li navendên kantona Cizîrê li kû de tên serfkirin? Ji bo belavkirina fatora bi rastî siasa Cezîrê û Bakur Rojhilatê bi temamî tê belavkirin bi şeklekî rojane. Taban bi dîroka 24 ê meha heşta yanî sibe fatora Cezîrê bi temamî û ser Bakur Rojhilatê Sûriyê bi temamî giş bi dawî dibin û xilas dibin. Ji bo wan bi mesela hanê dît berê em her heftane em belav dikin nûçe kesê fatoreyê xwe negirtine divê muracaa mekatibê neqd bikin nivîskeyê diravî bikin ji bo fatora fatoreyê xwe bigirin. Gorî texmîna we çiqas fatore hatin belavkirin? Mamoste ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê teqrîba 15,500 fatora heta 16,000 ez bo hîn gelek fatore hene cotkar nehatin fatoreyê xwe negirtine. Sedem çi ye ku ew cotkar serdana we nakin? Bê ku hinek deyn ser wa hene ya kefîl ser wa hene ya fatorê wan naxitîn deynê wan ewana ew muracaa me nakin yanî va em diriya kanala we jî kê em dawet dikin û çi kesê fatora xwe negirtibe bira xwe muracaa nivîskehê me nê diraviyê bikin li hemû bajara ji bo fatorê xwe bigirin.